Ceklîn Dembaş cejna te pîroz be li bajarê Helebê atmosfera cejna Remezanê di roja yekê de bi çawa ye? Belê Mizgîn, dema te û hemû temaşevanan jî baş be, cejna Remezanê li te û hemû temaşevanên Ronahî TV jî baş be. Ji taxa Berxwedanê, taxa Şêx Mexsûd Eşrefiyê silavên germ ji şervanên Hêzên Sûriya Demokratîk QSD'ê û Yekîneyên Parastina Jin YPC yên ku yê ku îro li bendava Tişrînê di tunelên şer de li ber xwe didin destana lehengî dinivsînin. Ji vê derê em cejna Remezanê li wan jî pîroz dikin. Ji xwe ku weke ku te jî aniyê ziman xelkên taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê jî yên bajarê Helebê jî weke bajarê dîtir ji saetên vê sibehê de Berê xwe dan goristana ber xwe dana Şêx Mexsûd Eşrefî goristana şehîdan. Li wê derê li der dora gorên şehîdên xwe kom bûn. Cejna Remezanê di roja yekê de îro li şehîdên xwe pîroz kirin. Ji xwe jî ku piştî ku vegerînê jî her kes serdanê malbatên xwe kirin, serdanê mirovên xwe kirin. Bi rastî atmosfêrekî gelekî xweş li taxên Şêx Mexsûd Eşrefî tê jiyankirin. Gelê li vê derê cejna Remezanê bi hêviyekî mezin pîroz dikin, bi kêfxweşî, bi hezkirin pîroz dikin. Dibêjin ku îsal wê bibe sala aşîtî, sala azadiyê, sala serkeftinê ji hemû gelê aşîtî xwezire. Ji xwe jî niha jî li vê derê bi taybet em li kolana taxa Şêx Mexsûd ya Xerbî ne. Li vê derê jî gel di nava liv û tevgerekî de her kes serdana malbatên xwe dikin, her kes Cejna Remezanê li hev du pîroz dikin jî. Ji xwe jî li vê derê ez dixwazim hin peyam û nêrînên Dayikan jî li vê derê bigirim. Niha yadê Leyla bi me re ye. Yadê kerem bike vê derê. Yadê destpêkê Cejna Remezanê li te pîroz be. Sax bê û li we jî û li hemû temaşevanên hêja û li hemû qenetên îro kedî didin em wan jî pîrozbahî dikin û destpêkê li hemû şehîdên îro gi ji bo vê gelî azadî û aramî jiyan jiyana xwe dest dan em dibên bila wî rehet bin gora xwe de. Em pê şûpa wan e îro vê gelo ji we razî ye û hezar rehmê ji we re dişînê. Em cejnê wan jî di goristana de pîrozbayî dikin û carek din em li rêber rêberê xwe Abdullah Ocalan îro berxwedanî dike, ked dide ji bo biratiya gelan, ji bo her netewek demokrasî jiyan bike, desthilatdîr ser wan rabe, demokrasiyê jiyan bike, wekhevî, edelet jiyan bike. Em bendê vê rojê ne. Em jî vê rojê wek we te anî ser ziman Rojê cejna Remezanê em li hemû netewan, li hemû gelan û li bi taybet li gelê Sûriyê bi hemû rengên xwe em wan pîroz dikin. Em dibên cejna wan Remezanê pîroz bê û îro jî wek em zanin şervanên me çi qesedê dibê û hêzên din jî dibin îro li çemberê şer de Vê gelî diparêzin ji bo gel cejna xwe û her wiha çi cejn dibe aramî de, aştiyê de, ser em bibin wekheviyê de, edaletê de jiyan bike. Îro ber xwe didin, tekoşîn dikin. Em jî wan re dibên cejna we hemû pîroz be û înşallah jî em ê hevdu bibînin demê nêz û em ê vê Em bi vê desthilatdariyê li ser xwe rabikin, ew jî bi keda vî gelî ye, ew jî em dibên meselen bi hemû netewa re yek bînê re em bi wê re ne. Îro em dibînin vê sibê zû hemû gel berê xwe dan goristana şehîdên xwe, çavê wan li şehîdên xwe ne, berî her tiştî cejna şehîdên xwe pîrozbayî bikin, ji ber ku şehîd îro ji bo vê gelî canê xwe dan. Em dêndarî şehîdê xwe ne, em dêndarî wê tiştî ne. Em sibeh zû rabûn bi zarokê xwe, bi her tiştê xwe em berê xwe me da goristana şehîdên xwe, me bejnê xwe beramberî şehîdên xwe bi çi dibe bila bibe me tewand, me cejnê wan xwe jî bi wan şehîdna xwe re pîrozbayî kir û carek din em vegerîn malê xwe bi cîranê xwe re, bi hemû hevalên xwe re çi ereb dibe, çi turkmen dibe, çi çergez dibe, çi netew dibe îro di vê taxê de jiyan dikin. Îro em dibînin me dît rojê cejnê Remezanê hezkirinek zêde hebû, wekhevîk zêde hebû. Em wê tiştî jî li bendê wê tiştî ne. Giştî dixwazin em vegerin cî warê xwe, em li ser axa xwe ji nû de em jiyan bikin, ji nû de em nû bikin, em vegerin malê xwe. Bes e îro em dibînin çawa dayîk û jin koçber dibin û tên kuştin, tên lêdan. Lê îro ev cejn bibe cejnê aştiyê, cejnê wekheviyê, cejnê hezkirinê, cejnê edeletê. Her kesek di vê rojê de. xwe Ef û mexfîret bike li hember şehîdên xwe îro ge îro her kesek bifikire dêndarî wê şehîdna ye ji bo wê şehîdna canê xwe dan ji bo çi canê xwe dan ji bo em wekheviyê jiyan bikin û em jî li êvî ne îro em dibînin gel kêfxweşî ne û û kenê wan kenê zarok li ser lêvê wan e û wan dayikna jî kêfxweş in ji bo ke zarokê wan jî îro aramî jiyan dikin û dayik bav jî wê tiştê ji bo zarokê xwe dixwazin. Belê yadê gelekî spas dikin carekî din cejna Remezanê li te pîroz be. Sax bê li we hemiya pîroz bê û bijî qesedê re û em bejnê xwe beramberî şehîda ditewînin. Belê gelek spas. Belê Mizgîn ez dixwazim nêrîn û peyamekê din jî li vê derê bigirim. Niha yadê Remzî ye ew jî dayîka şehîd e ew jî li vê derê bi me re ye. Ez dixwazim peyama wê jî nas bikim. Belê yadê kerem bike vê derê. Destpêkê cejna te jî pîroz be. Îro peyama we çi ye wek dayikên şehîdan li taxên Şêx Mexsûd Eşrefî? Hêviyên we îsal di cejna Remezanê de çi ye? Cejna we pîroz bê. Cejna Rêberê Rêbera Rêber Apo pîroz bê. Cejna Qesedê YPÇ YPKê giştek pîroz bê. Weke ku hûn zanin îro weke ez dayikekî ez ciyê xwe digirim li Meclisa Malbatê Şehîde weke rêberiyekî. Di vê sibê de em derketin ev goristana şehîda ew ku bi dilekî geş, bi çavekî wilo tijî şayî li ser goristanê disekinin, hêviya wan a ku navê çi vegerin Efrîna rengîn ser goristanê zarokê xwe. Em nedibêjin em hêvî ne, em soger in. Fetlandina vê Efrînê weke ku hûn dimeyzînin taxa Şêx Meqsûd, taxa berxwedanê bi gelê wê na, çi Kurd bin, çi Ereb bin, çi Çerkes bin, çi Ermenî bin, çi Xiristanî bin giştek îro bi dilekî geş bi hev re jiyan dikin û li vê cejnê bi hev re pîroz dikin. Ew jî bi saya wê fikra ku navê çi serokatiyê xistiye nav me de weke bi Ciyanekî bi hev re, bi demokrasî, bi hezkirin, bi bi wifiq, bi bi hezkirinekî germ bi hev re wilo jiyan dikin. Weke ku em zanin navê çi ye îro em jî weke dayikê şehîd e ku em dixwazin em vegerin Efrîna xwe û em jî ser goristana şehîdê xwe em jiyan bikin. Bes em ne bê em bi hêvî ne, em soger in. Lano me bi wê besma zêrî ku me li wê Pelê xistiye. Em ê vegerin, em sogerin. Bi wê besma zêrî ê ku me li wê pelê me xistiye ku em ê em soger bin fitlandina Efrînê. Weke ku hûn zanin şervanê me ê ku li Sedê Tişrînê heta niha xwe li ber didin ku em ji bo weke vî gelî em rehet rehet em jiyan bikin. Em ji vir ji taxa berxwedanê. Em hezar silav ji vir heta seda Tişrînê, seda Qereqozatê em wa şervana, wa qehremana em silav dikin û em dibên em jî dû vî gelî de ne. Em jî dû we de ne. Weke dayikê şehîda, dayikê aşîtiyê. Em li pişt we ne. Heta ku em bigihin hedef û armancê xwe, ew azadiya Serok Apo ku em li bendê ne. û azatiya a fîzîkî gomsoger sala 2025 wê bibe azatiya Serok Apo û azatiya hemû gelê me em bi hev re jiyan dikin û em dibêjin weke ku hûn zanin îro em derketin serdana hemû hevalê me ê golparastinê de weke Asayîş, Hêzê Cewherî me serdana wa kir bi dilekî goş, bi dilekî hezkirin ev hevalê me ê ku 24 saeta li ber xwe didin. Tune. Deng heye? Kerem keçekinên em li te guhdar dikin. Çekinên win dengê me dibihîzin? Tamam. Tamam ya dê em gelekî te silav spas dikin. Qut dibê. Ez jî gelek we spas dikim. Dîsa dibêjim dejna we pîroz bê, dejna hemû gelê me pîroz bê û şervanê me û ê serî de Serok Apo em jî pîroz dikin û em dibêjin bê Serok jiyan nabin û şehîdê me namirin, namirin, namirin. Belê ya dê gelekî spas û carek din cejna Remezanê li te pîroz be. Belê Mizgîn ez bawer im înternet qut dibe. Belê. Em te spas dikin ji bona tevlîbûna te dubare cejna te pîroz be.